Belê temşevanên hêja em ê hinekî bêhtir mê derbasî van civîna bibin. Em bizanibin ka rewşa civîna niha li Dihokê çawa ye. Biriya nûçegihanê ARK wê ji Dihokê Cemîl Osê bi me re bê. Dem baş Cemîl, tu ji me re bidê xuyakirin çî nû derbarê va civîna heye? Pêşketinên dawî. Belê dem baş li te û li hemû temaşevanên bernama Ark TV. Belê civînên di navbera şanda Encûmena Niştîmanî Kurdî, ENKS, û şanda TEV-DEM'ê berdewam in bi derbarên hersên xalên ku li ser gengeşe têne kirin ku pêngavên baş têne avêtin hemû aliyan de de û bi taybet li ser lêvegera siyasî ya ku tê de jî elmerceiya siyasî ku îro hinek guftûgo hatin kirin li ser wan xalên 20 ji sedî yê ku di navbera her du wekû sedemeke di navbera her du aliyan de bû lê belê tiştekî wekû ku dibêjî encamekî nû yan biryareke hatî standin hîn nehatiye diyarkirin hîn gengeşana û hîn danûstandinin di navbera her du aliyan de ne. Û li ser xala sisiyê jî ya xala leşkerî ya ku bêhtir ew. Cemîl, em ê li ser va her du xalê niha te behsê kirî em ê rawestin. Lê vegera siyasî, her wiha rêvebiriya demkî. Yanî ti karê ji me re bidê xuyakirin bi şêweyekî temamî rêkeftin li ser hatiye kirin yan hin cihna zeîf hene em karin bêjin li ser rawestehane û gengeşê li ser dikin. Belê ew wekû her du biriye, ew her du xala wilo levhatinek baş tê de hatiye kirin. Lê belê pêşniyar têne kirin di navbera her du aliyan de pêş mes êvara bê ku îtîfaq bûne ser karekî û başekî bes pêşniyarin dî di roja Tirkiyê de têne pêş kirin. Çi ne ew pêşniyar Cemîl? Ti kare ji me re bidê xuya kirin. Pêşniyar ji kî ji alî tê? Di aliyê lêvegera siyasî de fikir ji ser wê 20 sedî têne kirin. Yanî wekû nerîna Encûmena Niştîmanî Kurdî dibêjê ino em 40 ji sedî her aliyek siyasî 40 ji sedî behra wê bê wekû Encûmena Niştîmanî Kurdî û TEV-DEM'ê ew 20 ji sedê bê Tirkê. Em ê layanên ji derveyî her du îtara yan her du layana derbasî wa bikin lê belê her aliyek ji aliyê xwe ve 10 ji sedî bibê. Lê diyar e ev xala hîn nehatiye dîsa dibêjin wekû şanda TEV-DEM'ê dibêjê em divegerin dîsa karê berê yanî ino karê nêvî bi nêvî. Belê. Ew dixwazin wekû danûstandinê wa ino 40 ji sedî ji her layanê wê kiribê ew bîsê Tirkê ji derveyî her du îtara bê. Belê. Cemîl em werin ser xala herî giring û ya herî sereka. Ew jî hêzek hevbeş di navbera her du aliya de. Çi derbarê vê yekê heye? Belê, karê hevbeş yê li aliyê leşkerî de. Belê. Belê, ew danûstandin hîn heta niha nehat westandin lê niha di civîna ku piştî bêhvedana Mîro wekû her du aliyan lev rûniştin, diyar e ku hinek nêzîkbûnek baş ketiye navbera wan de piştî bi rastî her du terefê şandê peya bûne hola otêlê. Nêzîkbûnek navberê wan de çêbûye bi taybet ji aliyên ku nû komîtek were destnîşankirin ji her du aliyan ve paspor bê di warê leşkerî de da ew karibin dan û standinê bi hevdû re bikin ji ber ev kesê ku ji her du aliyan ve îro danûstandinê bi hevdû re dikin bêhtir ew di warê siyasî de kar dikin ne di warê leşkerî de. Ev diyar e ku ser nuqta ku lev kirine nû Encûmena Niştîmanî Kurdî û Şanda TEV-DEM'ê her aliyek ji cem xwe ji komîtekê were destnîşankirin da paspor bê di aliyê leşkerî ve da karibê danûstandinê bi hevdû re bikin ji aliyên YPK'ê û aliyên Encûmena Niştîmanî Kurdî ve. Ev xala ku îro niha bêhtir ya ku niha hatî derketin û ser wê xalê nêzîkî li hevdû kirina ev biryar jî niha nû ye yanî. Belê gelek spas ji bo Cemîl Osê nûçegihanê ARK'ê ji Dihokê tu bi me re bûyî spas ji bo agahiyên te.